قصص روائعها يشع سناها طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى فاقرأ بها. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelî bisurmana dema رب العالمين عز وجل ev ayet eyne axarê. اقتربت الساعة وانشق القمر. Ku qiyamet nêzîk bû û رب العالمين عز وجل heyf kiriye du ker. Çîroka vê heyvê ev bû dema muşrika daxwaz ji Pêxemberê aleyhi salat ve selam kirî ku heta ew baweriyê bînin ku dê kutub me vê heyvê bike du ker. Piştî رب العالمين عز وجل heyf kiriye bi emrê رب العالمين dua kirî ku ev heyve bibîte du ker û ker bû û piştî hingî kafira careka dî kufir pê kir û her wisa çi got ku te ve sihreke li me hatiye kirin. Vêca رب العالمين ev çende got ku di dema qiyamet qiyame gote kafirên qiyamet ya nêzîk e û dihêtin. Muşrika çê kir got ne êk û du em dê xwe girîn ka dê çi lê hêtin. Eger rast e qiyamet ya nêzîk e em dê sehkeynê dê fetrekê xwe girîn ka dê ev qiyamet ev pêxembere bû me behest ketin. Muhammed aleyhisselam bû me behest ketin ka dihêt an ne. Da wextekê xwe girin û da sehkenê dibêne pakaq çi qiyamet ser serê me da nehan nexarê. Pişt hingî رب العالمين عز وجل ayeta ka dê li ser wan îne xarê. Got اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Ku hesaba رب العالمين عز وجل ya nêzîk e. Qiyamet ya nêzîk e. Belê pa xelekê di xefletê de dijîn. Belê ey gelî muşrika hîn tê di xefletê de dijîn. Hewa hiş xwe nîne. Hinkê nav guneha da xerq bûy. Hîn bi hemî rêkayê tên bê emriya pêxemberê tiyan aleyhi salat ve selam. Hingê çend heceta digirin sera vê çendê ku bes hîn yê dînî qebîl nakin, hingê di vê xefletê de dijîn. Nasihet bû me û bû hemî bisurmana em sehkên ev qiyameta pêxember aleyhi salat ve selam behs kirî û di Qur'anê de bû me behs kirî ku ev qiyamete dihêtin û gele geleka nêzîk e. Divêt em çi bikin ser milêt me? Ya ser milêt me ew e em hesabekê bikin. Ku ev e eger em mirîn û em çûne beramber رب العالمين عز وجل û em ji wan kesa bîn kesêt gafil û me pişt da bîte dînê İslamê û me hizra xwe li qiyametê neîna bîte ve divêt ev rû em xwe berhev bikin. Ev rû em ebdîna رب العالمين عز وجل duristayê bikin. Ev rû em pişt nedîne dînî. Ev rû her fermaneka رب العالمين عز وجل me kir bîtin em xwe pê ve bikirîn û cêbecê bikin û sistahiyê tê de nekin. Kafirên Qureyşiya û muşrika ev çende dikir beramber Pêxemberê aleyhi salat ve selam. Hemî dema halê wan ev bû. Gelek hêcet girtin sera dînî. Gelek daxwaziyet ecêb kirin ku her daxwaziyeke wan kir bû jî hindek ji re da bû bicih înîtin bawerî netînan hindek ji re bû bicih netînan رب العالمين bêj dahîn jî ştî vê mesela dîkine ve dahîn bêjin sehr ya li me hatiye kirin. Piştî hingî wan got em dê xwe girîn ka dê çi lê hêtin ev cezayê pêxember bêjîtin ka dê çi lê hêtin. أتى أمر الله فلا تستعجلوه. Ku gota wan رب العالمين عز وجل dê emre رب العالمين عز وجل hêt û dê qiyamet hêtin hîn lezê lê nekin. Hîn lezê li wê ezabê nekin. Ewa hîn ev rû hîn lezê lê dikin û kapa bila bihêtin û dê xwe lêviyê girîn û ev ezaba dihêtin hîn lezê lê nekin ev emrê رب العالمين عز وجل dihêtin سبحانه وتعالى عما يشركون. رب العالمين عز وجل yê pak û bilind e û yê paqij e ji her şirkekî. Ji her şirkekî ewa hîn dikin ey kafirên Qureyşiyan. Ey ew kesên hû îmanê neînin رب العالمين عز وجل. Zalamek ji muşrika navê Eyûbê kurê Xelefî bû. Hata def pêxemberê aleyhi salat ve selam û hestiyekê destê wî da. Ev hestiye îna û hata def pêxemberê aleyhi salat ve selam û yê nîşa pêxemberê didetin aleyhi salat ve selam. Yê dibêje çawanê ev hestiye careka dî dê goşt pê ve hête ve û dê careka dî xwîn û sax bîte ve û dibîte mirovek û dê ruh hête vî kesî ebed me bawerî vê çendê nîne. Çawanê dê ev çende çê bîtin? Piştî hingî رب العالمين عز وجل ev ayete li ser wan kesa îna xarê. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. Ku رب العالمين عز وجل hîn yê çêkirê ji nutfe ji çipkeka avê ewat pişta babêt hewe da derkeftî digel wê avê ewat rehmê deykêt hewe da tê keleyboy û piştî hingî bûye mirovek erê çawan رب العالمين عز وجل. Ku hestîkekî careke dî nekite goştek û ruhê bidetê û sax kite ve ev e gelek şwê meztir e. Ku Rebbil Alemîn Ezze ve Cel hîn ji çipkeka avê çêkiribin. Ey ew kesê evir û tu têy û tu xwe bi navê rewşenbîriyê tîniye derê û tu hê dibêjiyê careke mirov ne sax bine ve û çanê mirov dê sax bine ve bo te tête gotin tu yê ji çipkeka avê hatiye çêkirin. Tu yê bê hêz û şiyan bûy. Tu yê bê desthilat bûy. Te çi nebû? Û Rebbil Alemîn Ezze ve Cel tu ji çi neyê? Îna hebûnê û tu mezin bûy heta bihê û tu mezin şinî bihê vê kiryarê bikey şinî bihê vê muanedê bikey şinî bihê tu ya rikû bil ser wê çendê ku tu bêjî çanê dê careka dî mirîş qebra sax bineve û Rebbil Alemîn Ezze ve Cel ev ayete ser îna xarê feîza huwe xesîmun mubîn ku hîn yê cira birê dikin û yê cira cirê dikin sera wê çendê ka çanê mirov careka dî dê ji qebra careka dî sax bineve ev e bo axivina muşrika beramber pêxemberê eleyhî selat weselam. Rojekî pêxember eleyhî selat weselam hate nik hevalê xwe. Viya wan fêr biketin û nîşa wan bidetin ku ew çi tiştê pîs e ew çi tiştê pîs e ew ê ew danin yê pîs. Bo nimûne pêxember eleyhî selat weselam çi kir? Tif kire destê xwe. Destê xwe da û gote hevalên xwe ev e çi ye? Gotê di binere de tu ji gotê ji vî tiştiyê hatiye çêkirin. Yanî ji aveka bêbiha ya bêqîmet ku çi qîmetê xwe nebîtin. Pêxember aleyhi salatu selam ev derse nîşa sahabiya da. Vêca piştî hîn gotê çawanê de mirov vê tiştî kite neweyî. Çawanê de mirov beramber Rabbil Alemîn Ezze ve Cel rabîtin ku mirov şipkeka avê hat bîte çêkirin û yê bihêz û şiyan û yê bê desthilat û piştî hingî bihên û mezin bibin û ji vê çineyê bihêne hebûnê û piştî bihên piştî vê çendê bihên û xwe singê xwe kêl ken û bêjim çawanê di careka dî mirov dema dimirîtin careka dî rabîte ve û dê hesab gel wan hête kirin. Xwedê Teala behsê bêjtin kurê Ademê ku min hîn yê çêkirîn ji çipkeka avê. Heta hîn ji vê çipka avê careka dê mezin bûyne ve. Herwesa hîn bi rê ve çûyn ser rê erd û hewa mal kom kirî. Herwesa hîn bûyne xwedan milk û desthilat û gelek cara hewa men'e jiya kirî. Heta demê ruh dê gehîte hefka van kesa ku dinyayê de kar û kiryarê te wan eve bûn. Bawerî bi Rebbil Alemîn Ezze we Cel neînaye. Heta dîmahekê ku eve dê rih gehîte hefka van kesa, eve dê bêjin ya Reb tu me bizivrîne da em xêr û çakiyê bikeyn. Û dinyayê de pêxember bi van kesa hatine firêkirin. Rêka xweş li ber van vebû ku eve bes baweriyê bi vê dînê îslamê bînin, ewan bawerî pê neyne. Vêca eve şinî dê çi kin? Ev dinya wisa berfireh, ev wextê wisa yê dirêj ku Rebbil Alemîn Ezze we Cel daye van kesa şinî eve dê çi kin? Jinî dibêjin di bawerî înên dema rih giheştî hefka wan ev e neşên çi bikin. Rebbil Alemîn Ezze we Cel mecale nadite van kesa çunkî ewan di dinyayê de gelek ciracir ya kirî ser wê çendê gel pêxemberî aleyhi salatu selam û ew kesê şitî wan jî ew ê beramber vê dînê rabûy û herwasa bawerî ne înay û herwasa hatîn hindek tişt gotin ku têzûşiyana Rebbil Alemîn de hebûye û evan gotê Rebbil Alemîn neşêt vê çendê biketin yan jî ev tişte tiştekî direwe û neyê dirist e ev kesê tosa roja qiyametê dê tam kine ezaba Rebbil Alemîn Ezze we Cel. Em duaş Rebbil Alemîn Ezze we Cel kên baweriyeka temam bidite me li ser dînî. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn. قصص روائعها يشع سناها طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى. اقرأ بها.